Wezareta Derve ya Rûsya dibêje, tu niyaza Rûsya derbarî hevkariyê li gel rêxistina qedexekirina çekên kîmawî li Sûriyê nîne. Di daxuyaniyekê de Wezareta Derve ya Rûsya ragihand ku Mosko tu niyaza wê nîne ku hemahengî û hevkariyê li gel tîma vekolîn û destnîşankirina nasnameyê ya bi ser rêxistina qedexekirina çekên kîmawî derbarî êrîşên çekên kîmawî li Sûriyê bike ji ber ku tu rewatiya vê rêxistinê nîne. Daxuyaniyê serbar kir û got, Sebaretî tometên ku arasteyî welatê Rûsya hatiye kirin di raporta rêxistina navhatî de ku Mosko tu zanyarî û agahî pêşkêş nekirine. Lewma Rûsya weke tevaya welatên din yên ku dibînin tu rewatiya vê rêxistinê nîne û tekezî li ser neniyaza xwe di hevkarî li gel vê rêxistinê de kir. Ev daxuyaniya Wezareta Derve ya Rûsya hat piştî derketina raporta rêxistina qedexekirina çekên kîmawî roja Îna borî ku tê de rejîma Sûriyê berpirsê di ber êrîşa kîmawî li bajarê Duma li gundewarê Şamê di heftê Nîsana 2018 de dît. Piştî ragihandina rêxistina qedexekirina çekên kîmawî, berpirsyaretiya rejîma Esed di armanckirina bajarê Duma li gundewarê Şamê bi gaza klorê di sala 2018 de. Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê spasiya jimareyek welatên Erebî û Ewropî li ser helwêstên wan yên erînî di sizadana rejîma Esed de kir. Di daxuyaniyekê de Îtîlafa Sûrî destxweşî li her yek li welatê Qetar, Tirkiya, Amerîka, Brîtanya, Yekîtiya Ewropa bi taybet Ferensa û Almanya li ser helwêstên wan yên erînî û tekeziya wan li ser doseya sizadanê li Sûriyê piştî tometbarkirina rêxistina qedexekirina çekên kîmawî ji rejîma Esed re di bikaranîna wê ji çekên kîmawî li bajarê Duma li gundewarê Şamê di sala 2018 de. Îtîlafê tekezî li ser pêwîstiya hemahengiyê di navbera van helwêst û rêkarên bi destveanîna dadweriyê ji gelê Sûriyê re û cîbicîkirina biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî jimare 21 18 û sepandina sizayan li dijî rejîma Sûriyê li gorî bendê heftan derbarî bikaranîna çekên kîmawî li dijî sivîlan li Sûriyê kirin.